Hevkarê min Hesen Kako li Pirsûsê digel me daye. Ew ji nêzîk ve rewşê dişopîne. Hesen, niha li Hewlêrê baraneke baş dibare. Li wir jî li gor em texmîn dikeyn rewşa keşûhewa sar e, hinekî baş nîne. Kewate di van şert û mercan de gelo çi tê gotin? Behsê xelkî bike, alê rojavayê ger te zanyarî hebin, rewşa xelkî, pîskolojîka xelkî çawa ye bi van nûçeyan ku ha ha Tirkiye operasyonê dê encam bide? Çend rojeke li vê derê rewşa hewayê xirab e. Îro jî serê sibê baran dihat lê belê niha bayekê kûr tê. Bayek gelekê sar e ev ba bi rastî. Li vê derê ti liv û tevgereke tune ye. Ez ê behsa derûniya xelkê bikim, behsa xelkê bikim hem yê Rojava hem jî yê Bakur lê belê Ji beriya wê hindek agahî parve bikim. Hekar ew dibistanên li navçeya Qarqamiş anku Gilgamiş ya ser bi Dîlokê ve hatibûn girtin di dema ketina encamdana wan roketa de lê belê ew dibistan îro dest bi dewamê kirin, dewamê li wê derê dest pê kir. Ev jî nîşaneya vê yekê ne ku li ser vê xetê hindek aramî heye. Li bo tevgereke serbazî li ser vê xetê tune lê belê Ji aliyê derûnî ve mirov dikare bibêje her çi her dengê top û gurmêniya topa û carcara dengên balafira ji asîmana tê ev xelkê ditirsîne helbet li ser li nava Kobanê jî her wiha li seranserê navçeya Pirsûsê jî li ser vê xetê bi temamî mirov dikare vê yekê bibêje. Her wiha Li gorî zanyariyan hem li Hesekê û hem li Til Temirê, li gundên Şêrawe yê Efrînê û gundê Îbrahîm Kurd yê Girê Spî ew der ji aliyê topxaneyên Tirkiyê ve hatine topbarankirin. Li wê derê du kesan du kes birîndar bûne li gorî zanyariyan. Ji ber van topbarankirina hin gundewaran û van herêmên Rojavayê Kurdistanê bi vê nevê hekar car cara yanî welatî ditirsin lê Tevî van barandina topan jî dema ku dibi Mexreb bi taybetî em dibînin ku hema bêje sedê heştiyê gund heştiyê bajarê Kobanê lampeyên xwe yên elektrîkê pê têxin em ji vê vê derdixînin ku li nava Kobanê jiyan bi awayeke asayî berdewam dike her kes li mala xwe ye belku tirs heye û wekî berê zarok naçin dibistana lê belê li nava bajêr çûnehata trafîkê û Danûstandin bi awayekê jî berdewam dike. Ew liv û tevger li aliyê hundir jî heye anku li aliyê bakur jî her berdewam dike. Li vê xetê herê zêde em ew dibînin. Navçeya Pirsûsê em dibînin ku em her roj diçin Pirsûsê û tên û dûvre em nêzîkî vê sînor dibin. Li wir jî bi awayeke asayî jiyan li vê derê jî her wiha her berdewam dike. Halê hazir li vê derê ti emareyên anku nîşaneyên operasyoneke serbazî tune ye. Lê belê hem di qada navdewletî de hem jî di qada navxwe ya Tirkiye de Wisa tê şîrovekirin ku heger Rûsya û Amerîka rê bidin dê Tirkiye operasyona xwe ya bejahê bide destpêkirin. Ji bo vê yekê hem li hundir li aliyê Efrînê, Girê Spî, Serêkaniyê, li aliyê Ezazê ji xwe hêzên Tirkiye û yên ku di jêr kontrola Tirkiye de hene ew ji bo operasyoneke bejahê di amadebaşiyê de ne û her wiha ji bo veguhestina hêzek zêdetir ya serbazan jî ji bo ber bi Kobanê û anku van navçeyan jî li hem li Rihayê hem jî li Dîlokê hêzên serbazên Tirk gelek zêde ne. Tang û topê wan li wê derê hatine bicihkirin. Ji Dîlokê an jî kur ji Rihayê ji bo xeta sînor veguhestin tenê derdorê saetekê diajo mirov dikare bibêje. Ji ber wê yekê Tirkiye di amadebaşiyê de ye ji bo vê operasyonê lê hem ji Koşka Spî Hem ji Wezareta Berevaniyê ya Amerîkayê hem jî Wezareta Derve ya Amerîkayê her çiqas bêjin Tirkiye mafdar e di encamdana van operasyona de lê belê ji bo operasyonên zemînî bi qasî ku tê zanîn hêj rê ji bo wan nehatiye vekirin. Weke hûn dibînin bêdengî li ser vê xetê her heye û ji aliyê din ve jî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dê bête vê derê, roja şemiyê dê bête vê derê. Her wiha dê behs tê çaverêkirin ku behsa vê operasyona bi navê Penceşûr bike. Îro roja dehê ye ev operasyon her bi rê ve diçe. Dê gotarê xwe de dê behsa van operasyona bike û her wiha parastina ewlekariya sînorên xwe zêdetir Tirkiye li ser vê yekê ser dikine û dibêje Belê Hesen, helbet gelek caran berpirsên Tirkiyê behsa hindê dikin ku em bêyî izna hîç kesekê em ê operasyonan encam bidin yanî em iznê hîç kesekê naxwazîn. Û helbet wê sibê jî Civata Ewlekariya Netewî ya Tirkiyê bi serperiştiya Erdogan bicive kewata gelo dema tu rewşê di nava Tirkiyê de taqîb dikey. Mumkîn e Tirkiye bêy vê xistina gulûpa kesek ji aliyê Rûsyê bi taybetî û Amerîka ve bikaribe operasyoneke bi vî awayî encam bide? Em bînin bîra xwe hekar dema ku Tirkiye êrişî Efrînê kirî, Rûsya qada asmanî venekir, piştî nêzîkî 20 rojan Tirkiye karî derbasî wê derê bibe. Heta ku Rûsya destûrê nede, Amerîka jî destûrê nede, Tirkiye nikare vê operasyonê birêve bibe li gorî ragihandina şîrovekarên siyasî wisa ye. Lê nivîskarên nêzî hikûmetê jî dibêjin ku ji xwe di operasyonên her wiha li hemberî Girê Spî û Serê Kaniyê de dîsa Amerîka li dij derketibû. Tevî dijderketina Amerîkayê jî wan ev operasyon encam da. Lê aliyê Kobanê û aliyê Girê Spî biburin aliyê Kobanê û aliyê Hesekê û ev aliyê din hinekê cudatir e ji aliyê din. Lewra li vê derê mirov dikare bêje bi giştî derdora 1000 serbazên Amerîka hene, baregehên Rûsya hene. Ev çend sal e ku Amerîka berdewam hem maşîneyan hem jî bi awayekê çekdarî piştgiriya Rojavayê Kurdistanê dike. Gelo tevî vê yekê yanî heta ku Amerîka polîtîkaya xwe li ser Rojava neguhere nayê çaverêkirin ku tu operasyonek li hemberî Belê Hesen li 2019 operasyona Serekaniyê girêspiyeke li bîra te be di derencamê peywendiyeke navbeyna Trump serokê wî demî Amerîka û Erdogan de bû dema ku Trump hema gulûpa kesek vêxistî ey xwe jî ragihandî gotê Tirkiyeyê operasyonê encam bide kewate di çarçoveyê îdara niha yê Amerîka tiştekî wisa nayête dîtin nûçeyekê me hebû Pentagon red dike ku operasyoneke wisa bête encamdan dibêje ev e wê zirarê bigehîne rewşa ku li deverê heye kewata tu nabînî niha û berî niha li hev cuda ne. Belê helbet halê hazir wisa xuya dike li hev cudatir xuya dike lewra wisa jî tê çûre wisa jî tê çûre vekirin ku Tirkiye bi van gefan bi van êrişa her wiha çi dixwaze dixwaze ku ev herêm bikeve destê rejîmê de bi piştgiriya Sûrî ev herêm bikeve destê anku jêr kontrola rejîmê de ji ber wê yekê car cara topa dibarîne û di vê meselê de mesela encamdana operasyoneke bejahî de dibêje ku ew rij din bi vê yekê jî tê teşîrovekirin. Halê hazir li gorî daxuyaniyên her sê aliyên bi bandor yên Amerîka yanî Koşka Spî Wezareta Derve û her wiha Pentagonê halê hazir Amerîka dê rê nede lê tê gotin ku daxwazên Amerîka jî ji Rojavayê Kurdistanê heye, Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê heye ew jî dibêjin wan divê hûn bi awayeke aşkere bibêjin ku di navbera wa û PKK de tu pêwendî tune ne. Ji ber wê yekê hinek şîroveyên bi vî rengî jî her wiha hene di rojevê de hene. Lê belê em ê nizanin bi rastî yanî Tirkiye di vê meselê de rij de wê operasyonekê encam bide yan nede. Helbet di rojên pêş de ev dê zelaltir bibe hekar. Mela Hesen Efkarê me Hesen Kako li ser sînorê Bakur Rojavayê Kurdistanê li Pirsûsê. Spas Hesen.